Divê ku komek ciwanên leşker tim amade bin ji rojên wisa re. De ku bi lez û bez tola me rakin. Ew kom gerek li her derê hebin. Ew kom gerek li her derê hebin ji bo bi lez bilivin û bi karî xwe rabin. Niha komek wisa ava bikin. Ji bo çi ev kom divê ava bibe? Heva pirse. Ji bo çi divê ev kom ava bibe? Ji ber ku 5 sal in e milet riswa kirin. Tiştek bi me nehiştin. Kesekî ku wan ceza bike tune ye. Medem ku kesekî ku wan ceza bike tune ye, ji ber vê yekê niha wê komê ava bikin û tola şehîdan rakin û wê xwînê şehîdan li erdê nehêlbin. Ji ber ku desthilatî tune ye. Desthilatî karî xwe ku milet biparizîne, nebaşan ceza bike. Medem ku nebaş kesên pîs nayên cezakirin, ji ber wê yekê divê ku komek ciwanên leşker tim amade bin ji rojên wisa re û ew kom gerek li her cî hebin de ku bi lez û bez tola me rakin. Ji ber vê yekê wê komê niha ava bikin û di saetê pîşê de jî tola şehîdan rakin. Bê tirs û bê didilî wê komê ava bikin û Xwedayê mezin li gel we ye. Hûn dest û lingê Xwedê ne li ser rûyê va erdî ku kesnê pîs hûn wan ceza bikin û kesnê ku xwînê şehîda rijandine ku hûn heqî wan ji wan bistînin û wan ceza bikin wek ku Xwedê jê hez dike. Îcar hûn dest û lingê Xwedê ne li ser rûyê va erdî ku hûn rabin wê xwînê şehîdan rakin. Îcar komek ciwanên leşker bila tim amade bin ji rojên wisa re.